Astengdar eyd biket û hewlên xwe ji bo gelek mirovan re dibine mînak temaşevanê ja. Em ê na ji mîdya te Mêrdînê xebata Veysel Paxsakê 23 salî bînin serekranî. Astengdar li hemû bajarên welêt her ku diçe zêdetir tevlî xebatan dibin. Bi hewl û keda xwe ji bo gelek mirovan jî dibin mînak. Yek ji wan astengdaran jî Veysel Paxsak e. Paxsakê 23 salî li midyada Mêrdînê dijî. Guhê wî nabihîze û lale. Lêbelê ji bo hînbûna hunera telkariyê beşdarî qursê bû. Astengdarê ciwan bi qabiliyeta xwe di demeke kurte hînî telqasan kişan ser xwe. ما مرخ کرد و چایچه بیم شش ما کم میزنه چایچه بی ماشاءالله یعنی هدیه یعنی چیزی که بینه و تام زمت کی دعلمی بینه و چیت کی یعنی جگله کی سال خوشتر شد کی یعنی بجم نفقه صفر ده پیشکر اوا مامۆستeyên qursên dibêjin ku dê Weysel bi vê xebata xwe piştî 6 mehan bibe mamosteyekî baş. Herwa bi vê xeberê jî em ê îro jî bi